Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. Min mevaqifi sahabe serhatî û helwîstên sahabiyet pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme ku hedîsa İmam Buxariye radiyallahu anhu Enesê kurê Malikî rîwayet dikirin bihiştin Xwedê Teala ji Enesê razî bitin. Bêjit işteka ibnun li Ebi Talhete. Ebi Talhe yekî sahabet maruf meşhur e xelkê Medîneye Ansariye. Bêjtin kurek hebû yê nisax. Ebu Talhe kurek hebû yê nisax. Ebu Talhe şimal derket gote jinka xwe te emanet kurê min gotê here Xwedê digel te bit. Piştî şimal derketê Xwedê wesa hez kir ev çike henê emrê Xwedê kir. Jinka wî gelek jinkeka baqil bî. Ya şehreza bî, ya Xwedê niyaz bî, ya Xudan ilm û zanîn bî. Rabî ev çike henê şîşt û kifin kir û bêhnê xweş lê kirin û deyna qulaçkeka xurfê. Wextê Ebu Talhe êvarî ziviriye ve pisyara biçikê xwe kir gotî kurê min çawa ne? Gotî qed hedeet nefsuhu ji berê çêtir e. Gotî înşallah yê hadi bûy ji berê çêtir e û dilê dilê zelamê xwe da gotî yê baş e û yani ev tiştê tenê gotinê. Ka ji zelamê wê ve ku yê sax bî yê mirtah e nizanî ku yê mirî. Wasa çêbû xarin deyna ber zelamê xwe xarin xar û bi şevê pêk ve nivistin û spêdî rabî serê xwe şîşt da biçite nivêjî. Wextê bûye spêde jinka Ebu Talhê gotî ya Eba Talhe gotî belê. Gotî eger mirovekî deynek digel te kir pare dane te û roja mew'idê an ji vanê deynî hat û hate ber dergehê mala te gote te parê min. Tu dê diyê an ne û çawa nadimê? Parê tu ne lazim e bidimê û mew'idê wanê hatî. Jinkê gote zelamê xwe panê kurê me emanetê Xwedê bî celle ve ala. Rabbil alemîn emanetê xwe da bîf me. Rabbil alemîn careka dî hat ew emanete ji me wergirte be. Mana wê kurê te emrê Xwedê kirî. Bes çawa Wekî dibêjim çi felsefe gote zelamê xwe. Panê zelam e û cegera mirovî ye zelam aciz bî. Gotê baş e şeva şivêdî te negote min. Te xwarin da min û em pêk ve nivistîn û min serê xwe şîştî û şinîka tu vê sohbetê bo min dikî. Bo wî nexweş bî. Zelamî rêka xwe girt çonek pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me got ya Resulê Xwedê hal û madê min û jinka min şeva şivêdî ev e ne. Û min serê xwe jê şiştî yanî eyb ne bi cotbûna çê bît navbeyna min û jinka min de cîma. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gote Ebu Talhî gotî le'all Allahu en yubareke lekuma fî leyletikuma belkî Xwedê Teala şeva şivêdî bereketê xizbite zewaca we û Xwedê kurekî bidite we û eyalekî bidite we yê pîroz bit û bereket bit û ziyade bit û Sufyan dibêjtin min zelamekî Ensarî dît digotî min neh eyalêt Ebu Talheyê dîtin piştî vî biçikê henê piştî dua pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem min neh eyalêt Ebu Talheyê dîtin hemî hafizêt Qur'anê bîn hemî ji berke ji berkerê kitaba Xwedê Teala û kelamê Xwedê Teala bîn. Ev çi digehîne te xwişk û birayê ezîz. Ya yekê Jinka Musulman vê gelek gelek milê wê milê zelamê wê ve bitin. Hemî astanga û nexweşiya de. Ne we bitin taybetî di vê gavê de. Bere ku gumtilkek vê bikevin jinik telefona zelamê xwe bikitin û dinyaya xirab kitin û bi deqêj qêja wê û xebsa wê. Kurê te holê hate û kîja te holê hate. Mala me xirab bî. Ser xwe be, ser hemdê xwe be, zanin dê çawa serederî digel sohbetê bikî. Ev e yek. Ya duê. Ew tiştê Xwedê Teala daye mirovî her tiştekî bitin û mestirîn tiştê mirovî jî kirha mirovî ye û ji rihê mestir dînê mirovî ye. Ev riha henê û ev biçikê henê cegera wan bî. Lê eger Xwedê vir xilas inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya siyê heke mirov şiyan hebin û bi şêt û ciretê bidite xwe û ilm û zanîn hebitin miriyê xwe bişotin geleka baş e bi xwe bişotin. Miriyê xwe bi xwe bişoy mesela neke zelam bitin eke zelam jinkekê bi dirist jinik wî zelamê xwe bişotin. An bi eksê zelam jinka xwe bişotin şerîetê de dirist e. Yan jî meselen heker bab bitin em bêjin kurê twî, birayê twî yanî mamê eyala pismamê wana serî bişûn geleka baş e û jinik jî her wisa. Heger ew cir'ete nebit an zanî nebitin şinîka mirî şop karê mirî şîştinê rabitine û sohbeteka diyê û xêreka mezin e. Ya dîtir em sekine duaya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dema gotiya wana leallallahu en yubarik lekuma fî leyletikuma belkî Xwedê Teala bereketî bixte şeva şivêdî hîn nivistîn û bite sebeb ku ew nivistina we eyalek hebitin û Xwedê bereketî bixtê. Fe'len bî bereket. Dua pêxemberî hate bi cih înanê. Evê Ensarî xelkê Medînê dibêjtin min dît piştî vî biçikê emrê Xwedê kirî û dua pêxemberî Rebbil Alemîn neh eyal dane Ebû Telhey hemî ya ji Quranê ji ber bî. Ev e malê salih in, ev e malê ji Xwedê tirs in, ev e ew mala ne ew ê dixwe gorî Xwedê û dînê Xwedê kirîn. Viya me ji Xwedê Teala ew e. Me û eyalê me sitrînitin û parêzit li dinya qiyametê, em bibîne hafiz û ji berkerê kelamê Xwedê Teala û kitaba Xwedê Teala û jinkên me jik çavê li jinka Ebû Telheyê bikin û em jik dua pêxemberî ber dua pêxemberî bikevîn ku Xwedê bereketê bixte mal û halê me hemiya û dinya û axireta me amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn.